کوچبرên Efrînê li kampa Serdem li derdora bajarokê Tirrifetê ji ber dorpêça zêdeyî 4 mehan ji aliyê hêzên hikûmetê ve zivistaneke dijwar derbas dikin. Sotemenî, derman, piraniya pêdiviyên jiyanê li vir kêm bi dest dikevin. Vizvistanê mehanî vika cara serma qutin dimehane mozût nate were em kî çitûnî di bo hundirî do li vidarê em kî çû îd horabin em kî çû biîşin em ê qıçikê harin em qıçikê min hûr tinane kesî har ji min re êzing mêzing gohîlê ho tediya bi çil û mil û bi neylûno ez î şîvê dikim. Dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê bandoreke nêrînî li jiyana zarokên koçber jî kiriye. Gelek rojan ji ber sermayê zarok nikarin li dibistana kampê dewam bikin. وەک رژیم جینا سیاسەتی لەسەر مەدەدا مەشۆندن سیاسەتی برچیبوونی یعنی هەمووی دەری لەسەر مەگرتنە دەرمان تنە پێدیڤی ژیانی ڕۆژانە تنە غاز نێ لە دەرباس بە مۆزوت نێ لە دەرباس بە دەمێ غاز و مۆزوجی دەرباس نەبوو یعنی تەفزاندنێک ژیانی مەدا تێچێکردن ji encama dagirkirina Efrînê adara 2018 ji aliyê artêşa Tirkiye grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ve 5 kampên koçberên Efrînê Serdem, Fafîn, Veger, Berxwedan û Şehba li navçeya Şehbayê ya Bakurê Helebê hatine vedan zêdeyî 300,000 kesî li xwe vedhewînin. Loloxan Rûdaw